Merheba. Em bi dersek nû û bi dabaşek nû dîsa bi hev re ne. Heta niha me dersa avanê ya binyatê, dîrok, zeman, çand, di wê pêvajoya ji em dibê zemanê berpanîr me ders da em hatin. Belkî pir kes got yanî digotane ji me re dinivîsandana jî mamosta em dixwazin zimanekî hevokek estetîk, kurdiyek xweş baxivin ma em çi zanin ji beriya mîladê piştî mîladê filan. Niha em hatin cihek her kesî Her kesê bi kurdî daxive, bi kurdî difikire êdî eleqeder dike. Em hatin fonema, deng. Û girêdayî deng çêkirina peyva. Di nav peyva de dengê em şaş bikar tînin, çiqas bandor dikin, çiqas ew êdî dikin, em ê niha wa dest pê bikin. Em dibêjin sê deng. Sê deng. Çima em dibê sê deng? Ji ber ku hûn dizanin heşt dengçêkerê zimanê me hene. Ji van heşt dengçêkera sê wekû o têne xwendin. Yanî ji sada ev dike ji sada 40. Ji sedema em bi qirika erebî tîpên xwe bi deng dikin, ev her sê dengçêker jî wekî o têne bidengkirin. Me navê cuda li wan kirine. Em dibêjin Oya deng kurt, oya deng dirêj, oya deng stûr. Me navê cuda li wan kirine ema encam de dema em bi lêv dikin em her sêka jî wekî o dixwînin. Ev tê wê wateyê em zimanê xwe 40% şaş deng lê bar dikin. Yek ya di jî ji xwe pergala rabin rade we wate dîtiye ev spehîtî û jêhatinê, ev pêwendîtiyê, pêwendîtî û berdewamtiyê, ev jî stûr, zor û dema paşgira sazker jî be delaltiyê, delaltiyê yanî îfade dike. Wateya we jî cuda ye. Yek li cihê yekê nikare were bicihkirin, bicih anîn. Heke yek li cihê yekê bicih bibe, yanî dev deng berde, şaş derxistina deng, heke yek li cihê yekê were nivîsandin jî wate dikeve. Me dersên borî de dîtiye. Niha em dest pê bikin evano. Me got o, o, evano. Niha em ser deng dixebitin. Deng. Lazim e em dîqet bikin, ha jê hebin, deng bigirin. Hevalno navê vê a, o, o. Deng li qirikê bar dibe, naçe qirikê. Dinan, dinan sivik nêzîkî hev dibin nakêne hev. Lêv nakêne hev. O Deng di valetiya dev de belav dibe. Deng di valetiya bi dev de belav dibe. Temaşe bikin, o, o. Em ji vê re dibêjin i ya dengstûr. Aliyê deng de. Aliyê deng de nêzîkî i ya dengstûr e. Yanî nêzîkî iyê ye. Ji xwe wisa em bawer dikin hatiye çêkirin. Niha du i hatine gel hev, o yek, o, o pêk anîne. Ji ber wê em dibêjin o ya i ya dengstûr. Aliyê wateyê de hevalno, aliyê wateyê de spehîtî û jêhatinê Wateya spehîtî û jêhatinê li radengê bar dike. Yan jî em bêjin li peyvê bar dike. Belê. Em ê niha çend mînakan ser bidin û derbas bibin. Hevala hûn dizanin em ê sê heba şîrove bikin. Ê dirêj bibe, vîdeoyê pir dirêj dibe. Mesele gul. Gul. Heke tu vê i bixwînî yê be gil. Tu ü bixwînî yê be gul. Tu o bixwînî yê be gol. Ha. Wek keza kurd. Û dewam ke. Kurd. Tim wateya jêhatinûspehîtiyê lê bar dike, li peyvê bar dike. Dengê kurt e hevalno. Zaten dema me dengçêker şey alfabayê de jî me got, dengek kurt e. O. O. Ne em dixwazin? Duhok Riha. Hevalno niha helê hazir dike gelek nivîskar û nivîsên me de ev weke i derbas dibe. I. I. Nabe hevalno. Ahenga dengê i û heyê zehmet were gel hev. Yek jî nabe yanî li vê dî du heye. Du. Hok. Li gor me ev jî ga ye. Yanî li vê dê hêz e. Bes nizanim hin dibêjin duhok tedî duhok dolekî dî ye hin dibêjin ji di aliyê wê re dibêjin duhok ew tiştek cuda ye. Ama encam de tu hok rakî li vê dê du dimîne. Du. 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 Di na hevalno di na. Du. Vê dê jî ru. Ru. Ri. Dema ev bi i dengê hêz tûr dike. Ri ha. Di hok. Ji xwe bakurî giranî wisa derdora Amedê wisa dibêje ri hok, di hok, ri ha. Yanî divê dê ev oya hevalno. Oya em jê re dibêjin oya sipehî. Em ji vê re dibêjin hevalno oya cêwî pêwend. Di dengçêkeran de ev cêwî ye hevalno. Cara yekê tê gotin, cara yekê tê gotin. Di dengçêkera de ev cêwî ye, du denga dertêxe. Dema peyvçêker be, dema peyvçêker be, yanî kelîme yapan, dema peyvçêker be, ü ye, ü, ü, ü. Dema dan çêker be, hevokê ava bike vano. Dema dan çêker be, hevokê ava bike, hingê û e. Û. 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 Lêv dibin cu, deng, gek dirêj derdikeve ji derve. Di rewşa peyvçêker de zaten wekî û ya tirkî tê xwendin. Û. Ü tê xwendin, du dengên wê hene. Dema peyvên hemhal heve girê dide dibê ez û tu, ez û tu û ew çon dibistanê. Ez û tu û ew. Na ev di hevokê de hem hevokê girê dide Yanî encam datîne, hem jî peyvên hemhal bi hev ve girê dide hevalno. Ha dengê wê li wê dê jî ji vî keysê yanî ji vê firsetê em dîs wê jî bêjin. Dema peyvên hemhal bi hev ve girê dide hevalno, dengî pêl dengê wê nayê kirin. Wê dê de jî pir şaştî hene. Pêl dengê wê nayê kirin. Dibê ez û ez û tu û ew. Ew pêwenda li gel ezê tê xwendin, navbera ezê û tu de tê xwendin, ezê û tu, ew li ser ezê tê xwendin heval no, wekî ser ezê were xwendin. Tu zanî? Mesela ser navê pêş yan jî cihnavê pêş, ez û, ez û, wekî ser ezê were xwendin, ez û tu. Yanî pêl û yê li wê dê nayê kirin. Ez û ti û ew. Pêl wê ya hevokê girê dide. Encam encamê hevokê datîne pêl wê tê kirin. Pêl wayê di navbera peyvên hemhal de nayê kirin. Dî hevalno dema ev ü ü tê dawiya hêmaya Ji xwe her pêwende yanî di gewdê de her pêwende giraniya wê nayêne pêşiya peyva. Ji xwe peyva çênake hûn zanin ev dengçêker e, dengçêker di rastiya kurdî de peyva çênake. Belkî ne radeng e. Dema tê pêşiya yanî ji xwe gewdê de her derî her pêwende ev pêwende. Me pergala rabin re de dabî em dubare nakin yanî wa dersa de me pir dabî. Dema li vê dê tê dawiyê berdewamtiyê dide. Çimkî girêdanê pêwend e. Berdewamtiyê li hêmayê yan jî li peyvê bar dike. Niha em ê bêjin hevalno çawa çêdibe? Feke. Ji Bo. Niha sada 99 bêhnok ne. Ev ê wekû o dinivîsin. Ji aliyê deng de zaten tiştek wisa nîne heval. Zaten şaştiyek mezin e hema qet hewcê wata mata jî nake. Ji bo, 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 bo. Bo, tiştek wisa nîne yanî. Ay kurdiyek wisa zehmet nîne yekî wisa tu hemiyê bi oya bar bikî û bê nav oya de bixeniqînî. Ê ji xwe halê hazir tiştek wisa çêbûye ji bo. Ev ji xwe aliyê deng de aliyê fonetîkê de ji xwe şaş e. Yanî ev nayê stûrkirin çima ji bo, bo, çima ev o e eva ne o. Em niha werinê ji bo yek. Ev û ya pêwend digire. Dev deng û fonem û nizanim tonê berde. Wateyê jî her tiştî berde. Ev û ya pêwend û ya pêwend e. Û ya pêwend çi dike hevalno? Û ya pêwend dema tê dawiya hêmaya yan jî peyva berdewamtiya çalakiyê diyar dike. Berdewamtiya çalakiyê dike. Vê dişmere çi dibêje? Dibê Bi o ji bo. Ji bo çi? Qetek dî heye li vê dê. Ev li vê dê pêwend e niha hevalno. Qetek ne diyar heye. Ji bo. Dema ez te re dibê ji bo. Pirsa zaten. Tu dibê ji bo çi? Tiştek dî heye. Ev vê dê pêwend e. Te temaşe bike. Kü hevalno kü. Eynî pêwend e hevalno. Ha tirkî dema tirkî kî dinivîsin li vê dê bêhnok dinivîsin hevalno li vê dê diya kurdî de bêhnok nayê nivîsandin. Yek jî ev pêwend e eynî pêwend e ka ji bo çawa pêwend e ew jî pêwend e. Çi dibêje? Dibêje Heke tu werî ku. Zaten ew li wê dê tê xwendin. Weke halê hazir tê gotin hema li her deyî nabêje hat ko, ço ko, rûnişt ko, rabî ku tiştek wisa nîne. Tu zanî ev carê yanî pêwenda dan tê kar bi kar anî. Dema tu pêlê dikî dibê çi? Dibê heke tu werî heke tu werî ku ko çi? Piştî hingê em ê tiştekî bikî. Mane ev hingê pêwend e. Pêwend e, ev pêwend e, ev pêwend e. Berdewamtiya dide yanî girêdan e. Girêdanê çê dike, piştî wê heye. Piştî wê heye. Sile heval no? Ço. Ew hêman e filan he. Ço. Heman tişt e. Dibê çi? Ev çi ye? Ev derbasmend e. Can çi ye? Can derbasmend e. O pêwend e. Berdewamtiya girêdanê çêdiye. Ji me re dibêje çi? Dibê de ez ez ji te re dibêm ço. Ço. Ez çi dibêjim? Ez dibê derbas bî û derbas bî û. Dewam dike. Yanî çalakî hê dawî li çalakiyê nehatiye. Îhtîmal e çalakî beriya hezar sal pêk hatibe. Ew tiştek cuda ye. Ema di gotinê de ji me re negotine yanî wekî misoger ji me re nehatiye gotin ev kes ço filan derê sekinî. Derbas bî. Ço. Dibê ço. Ço kû dê? Ço. Derbas bî o. Ev berdewamtî didî heval. Yek, dengê wê çi ye? Dengê bibêjin. Dengê wê di hevoka de û di dançê dema dançêker be û û hevalno lêv dibin co zêde ser hev de nayê şidandin, dengek dirêj ji dev derdikeve. Û û dema peyv çêker be hevalno, dema peyv çêker be navê wê eynî wekî Üya Tirkî ye, üya alfaba Tirkî ye. Belê. Peyvçêker çi ye vano? Binêrin, em ê gelê peyva bêjin. Zû, ne zû. Ne zû. Zû. Dûr, ne dûr. Dûr tiştek din e. Kûr, ne kor. Kor tiştek din e. Çûk, pûk, mûrî, werhasil ka çi be bi ûyê têne xwendin hevalno. Û ya em bêjin pêwend yanî ya dengê wekî û tê xwendin û, û. Di peyvçêkirinê de kar nayê, pir kêm e, îstîsna ye. Mesela em geran me çend peyvên wisa ew diberdin, vê dê borî heye. Borî yanî derbas bî. Zaten ev pêwe paşgira sazker e, ev hev bor e. Bîyîn û tevger, zanî? Bîyîn û tevger. Nîne yanî di peyv di çêkirina peyva de dengê ûyê bi kar nayê. Û ye. Pûk, mû, zû, dûr, kûr, rû, rûvî werhasil. Wisa ye. Niha hevalno em biçin oya mezin. Stûr e, dengê wê stûr e. O, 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 o. Deng li lama bar dibe, lama pif dike û dev girover dike û dengek stûr derdikeve ji derve. O. Em jê re dibêjin oya dengstûr. Oya dengstûr. Wateya zorê jî li bar dike. Deng de radenga piştî xwe yan jî ya pêşiya xwe temaşe bikin. Heke di kiteya bi dengê oyê pêk tê o li dawiyê dawiyê be deng li radenga pêşiya xwe bar dike. Di hingê ve. Heke o di gewdê de be yan jî li pêşiya radengê be, radenga piştî xwe di hingê ve. Ji ber wê em navekê wê jî wekû oya hingavdar bi kar tînin. Di hingê di hingê ve. Çawa çêdibe? Ji hevala re bêjim, mesele dibê zor, zor. Dengê reyê, dengê rayê di hingê ve. Mesele dibê dor, dengê rayê di hingê ve. Mîsal dibêje halo, halo, halo. Carê Surana digo em dibê halo, kurmanc dibêje helo, helo, ê halo. İşte ji ber ku peyv bi û dawî lê dê tê, radenga pêşiya xwe dihingê ve. Kîjanê dihingê ve? Radenga hil, le, helo dihingê ve. Yanî heke û ya dengstûr were dawiyê radenga pêşiya xwe. Heke radeng li pişt hebe, radenga li dûv xwe muheqeq dihingê ve, dengê wê stûr dike. Ev tê wê wateyê, heke rewşek wisa tune be, û ya dengstûr nayê bikaranîn. Heke hatibe bikaranîn jî demek wate şaş hatiye bikaranîn. Bor. Mesela tiştek ji we re bêjim ji bo ew ê dibibe. Li li vê dê rû heye. Rû. Rû. Bi ûyê tê xwendin. Rû. Rû. Rû çi ye? Rû dêm. Rû. Ev ro. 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 Deng li rayê tê barkirin. Ro. Ro çi ye? Ro robar, ew ê diherike. Me di ûya pêwend de, di ûya pêwend de tiştek ji bîr kir, em wê jî bêjin û dawî li dersa xwe bînin. Zimanê kurdî li beriya niha me pir gotibî li ser du linga hatiye avakirin. Kir, bîn û kirin. Bîn û kirin. Dêr. Kardêra bî û kardêra kir. Ev jî cihê lêkolînê ne. Aha, tamam. Kardêra bî û kardêra kir. Dibê ew heyînên xwezayî pêk hatîn, ew bîyîn in. Me pir dersê de, dersên beriya wê de du, ji xwe ji bo hevalên me dişopînin gelek dest pê kirin temaşeyê vîdeoyê me bikin û werin. Ew bîyîn in. Ew karê ji aliyê bîyînan ve pêk tê ew jî kirin e. Ji ber wê ev di zimanê kurdî de pir tê bikaranîn. Yanî ev her du kardêr pir têne bikar. Hatibî, nehatibî, çûbî, rûniştibî, rabibî, jiyan bibî, jiyan nebibî, werhasil illeh bi, bî, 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 bî heye. Û kir jî wek heza. Zaten em va her du kardêra de tona deng pir zêde xira dikin. Em ê niha li ser biyê çend mînaka bidin. Na hevalno me di dersê borî de pir da. Ev jî di heman demê de şaştiya wê tê kirin. Şaştiyekî mezin tê kirin. Ji sedema em bi qirika erebî, bi qirika deştî me deng çêkerên xwe bi nav kirine. Na hevalno me destê borî de pir dabî. Biyîn, bi, yîn, biyîn, ev biyîn e, bi. Navê alfabeyê çi ye? Bî. Bî çi çêdike hevalno? Î çi dikir? Î aydiyet çêdikir. Rast e. Aydiyeta biyînê. Zaten biyîn erîntî ye. Aydiyeta biyînê pêk tîne. Ê baş e me niha got û çi dike? O berdewamtiyê divê ev bibe pêwend, berdewamtiyê. Bû bîn û. Vê dê bîn û nîne hevalno. Vê dê bî heye, bî tewam dike, zaten demê boriye. Tiştek ji piştî wê were nîne, bî. Çêbî, hatibî, rûniştibî, rabibî, tiştek piştî wê were nîne. Zanî? Li vê dê bî ye hevalno. Bî. Bî. Aha. Hatibî. Em çi dinivîsin? Em dibêjin hatibo. Heta li vê dê kardêra bi bî heye hevalno. Sada 60 heftî nivîskar û wêjevanê me leza xwe nagire êdî bobo dinivîse. Bobo. Sitar û bêlomanî. Yanî zimanê kurdî tiştek evqas kilamet nîne, dengek evqas bi ûya barkirî nîne. Baba ne erebî ev kurdî ye. Zimanek estetîk, kubar û zimanê jin û jiyanê ye. Yanî dengê wî kubar e. Bobo. Çi? Ji te re li vê de bifikirin. Ev çi ye? Ev daçek e, daçeka bi hûn dizanin daçeka bînê. Li vê dê dema zeman lêbar dike bi, bî. Bi bî. Bi bî. Ha, em çi dikin? Min niha got em çi dikin? Em bo bo. Aqil heye mantiq heye. Ev ji xwe da çeke. Hadi me me ji vê re got bo. Da çeke me çawa kiriye bo. Ev bûye hevalno. Bî. Bî. Navê alfabayê jî bî ye. Ev dengê deştê ye. Herêmên me yên Kurdistanê pir vî dengî bi kar tîne ew tiştek cuda ye. Em behsa kurdiyek estetîk, esîr û bi qirikek rast dikin. Ev vî gundî wisa gotiye, gundê di wisa gotiye em vê ve têkildar nabin. Em behsa rastiya ziman, rastiya zemanê berpanîr, stiyên me li denga bar kirîn. Em behsa wê dikin. Filan bajar wisa bi kar tîne, filan herêm wisa bi kar tîne. Tiştek wisa nîne. Zimanê kurdî de bajarî, herêmî tiştek wisa nîne. Ev derewek mezin e. Zimanê kurdî de wate li tîpê hatiye barkirin. Dengek wê xweser heye û hemî kurd wî dengî, wê wateyê bi kar tînin. Ne wisa be êdî ew ne kurdî ye. Em hatin dawiya vê dersê, me bişopînin, em bi hev re hêz in, bê kurdî nemînin, îro bi xatirê we. Ha dersa were em ê heya arî bidin, heya arî li hêviya me bin, xatirê we.